Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xwehu birayid hêja û delal temaşevan û guhdarê Radya Orkiş, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dem baş. Mijara me yî îro ji birnameca Hêviyên Pîroz li ser Sedaqetil Fitr. Sedaqetil Fitr ew Zekatil Fitr bi her du nava jî tên gotin. Bi rastî ev Sedaqetil Fitr zekatek ew sedaqak biyanî yanî xerîb e di dîroka jiyanê de, di dîroka mirovantiyê de, di dîroka olan de bi tevayî de. Wekî em zanin zekat kî derdixe? Zekat ew kesê zengîn, ew kesê dewlemend, ew kesê xwedî pere derdixe. Beynema sedaqetil fitr, zekatil fitr her kes dide. Çi jin, çi mêr, çi zarok, çi kole, çi îxtiyar, çi azad her kes dide. Û ev sedeqa hanî Pêxember aleyhî selatû weselam di sunnetê de beyan kiriye. Xwedê Teala gotî Qul atî'ullahe ve atî'ur resûle ve ulîl emrî minkum. Dibêje ino İbn Abbas dibêje lawê apê Pêxember aleyhî efdalus selatû weselam فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. فهاتî beyankirin ino sedaqet el-fitr ewel a pêşî pakbûna îbadetê, pakbûna rojiyê yê ji kêmansiya seqetbûna goketiyê. Çi iştexaliyê vala, çi iştexaliyê beradayî. Ji ber ku Xwedê Teala Ezze we Cel karekî qebûl nake karê kêm, divê kar divê kamil be. Et-tayyibatu lillahi. Fedema çi îbadeta han ku dema kêmanî dikevê temambûna wê bi şêweyekî. Di limêjê de secdet tila, secdet salat heye, secdet sehw. Di di eydê di eydê de di udhiye. Di di rojiyê de kêmaya ku çê dibe di rojiyê de bi çi dire? Bi sedeqetil fitr dire. Fetuhreten lissaimi minel-lagwi wel-refeth yanî felsefa wê, hikmeta wê ve tu'meten lilmesakîn alîk îbadî tê heye, alîk can tê heye, ruhî û alîk jî alîk civakî tê heye. Fe îbadet bi vî awî rind e û felsefa îbadetê, ferdbûna îbadetê ew e tim û daîm çi îbadeta heye Timî du canib, du alî te hene. Canibekî îbadî, canibekî tu teslîm bûyî ji Xwedê Teala Ezze we Cel û canibekî din canibekî civakî tê heye. Fetu'meten lilmesakîn Ji bo însanê xizanî belengazî di civaka misilmantiyê de divê ku gê ev wek alaka em dibînin gerekî tune be. A din Pêxember aleyhî selatû weselam ji bo çi ferz kiriye? Evaya bi rastî hatî destnîşankirin Pêxember aleyhî selatû weselam girêdayî bi eydê ve, girêdayî bi cêjnê ve gotî Exnûhum an zilli sualî fî mislî hazel yewm yanî beraqe wan ji parsê, wan ji xwestekê Wan rizgar bikin, wan dûr bibin, rewşek ne rind e, çi pêdeviyê wan hebe gerek di riwa cêjnê de gerek bê dan ji bo ku tu pêdeviyê wan kêman nî tê tune bin. Ji ber wilo pirrek yan di mezheba de ino weqtil wucûb dema wucûbê kengî ye, dema ku ro di riava êvara cêjnê ye. Mezhebê Henefî dema wê wucûbê di berbanga sibê de yî, di fecrê de yî. Fe îca taban eddîn yusr Sahabiya dibêje kunna nuxricu sadaqat el-fitrî ew zekat el-fitrî qebl el-fitrî qebl el-îd yanî bi yewmin ew yewmeyn dem fireyê û misilmantî dînek yusr e. Ev felsefa sadaqat el-fitr ew e ku gi ê belengaz, ê xizan di roja eydê de, di roja cejnê de ku roja wê jî ku ge kêmayî bi wî û zarokî wî re kulfetî wî ku ge tune be. Lîzalike Pêxember aleyhî selat weselam gotî, Femen eddaha qeble selat fehye sedeqetun meqbûle wehye femen eddaha qeble selat fehye zekatun meqbûle wemen eddaha ba'de selat yanî ba'de selatil îd Piştî li mêja cejnê, fehye sedeqetun mîne es-sedeqat, delîlekî ino mirov gerek berî cejnê bide. Wek gogê me got jî, dîn yusr e, yessirû we la tu'essirû, beşşirû we la tuneffirû, innema bu'ithtum muyessirîn we lem tub'ethû mu'essirîn. Û dînê misilmantiyê bi rastî gelî guhdara, gelî temaşevana, ola îslamê oleke fireh yanî. Oleke cêgo ge ge însan ge aqlê xwe jî, ge îştîhada xwe jî, cêgo ge go ge sûda civakê go ge tê hebin. Pêxember di dema pêxember dixwarin çi bû yanî xurme bû, mewîj bûn, ceh bû, iqit Yanî penêrê penêrê gogê gogê dohnê wê jê derxistibî yanî penêrê tirole yanî bil efdel gi mirov ê qenc taban ji malê xwe derxe len tenalul birre heta tunfiqu mimma tuhibbun. Pêxember aleyhi salatu weselam sa'ek dida. Sa' Ew sa'a ya jî sa'a Mekkê heye, sa'a ê Medînê heye, sa'a a Şamê heye. Taban piştî Pêxember aleyhî selatu weselam sa'a Bexdê heye, sa'a a Misrê heye. Her sa'ek jî kêl yanî em jê dibêjin me got kêl û elb. Her sa'ek jî pîvana wê ew wezna wê bi rengekî. Li cem cumhûr Ulema 2751 gram e, li cem Henefiya 3800 gram e taban. Îca carekê cara Muawiye dir Medînê xurme didan gotiye ino ez dibînim gogê nîv sa ji genmê Şamê himberî Saekê yê ji xurmê Medînê. Em ê wek me got dema wicûbê di ro here ava û ya fecir lêxe. Eva ya çi tê çi watê tê çi manê yek gogî yani taban felsefa mezheba yekî gogî berî Berî mexrib, berî roher ava gogê şeva eydê yanî gog çêbû welidî ew zekat lê dikeve ji ber gi hazir e. Yek piştî mexribê gog çêbû ew zekat lê nakeve. Ev felsefa wê ye yanî weqtil wucûb. Ema misilman li ser her kesî didin çi biçûk be û çi mezin be hinek hene Teb'an xwedan xêr in heta li ser zarokê di mal zaroka xwe digihîn çênebû jî li ser wan din hinek li ser çêleka xwe didin yanî li ser xanî didin eva ya xêrek ji xêray. Wek me got a a gelkî giring ew e ku berî ku gilmêja eydê ku mere xwe xilas kiribe. Bav çi kesê ku zarokê di mal de ê ku nefeqa wan Li ser wî wê bav di ber gişad bide. Dema ku bû xort û mezin dibe, ew dibe li ser wî ya dema ku gi karibe bide. Û jin jî ku gi perê wê hebin, malê wê hebe wê ew jî wê zika xwe bide. Ema bav kare di ber gişad bide, bes wexta gi mezin bibin û jina wî jî û zarokî wî nibalix Gerek wî biwekilînin. Ma ji me re ino em ê. Çi qaysê vê pirsê dikin sal bi sal miletê me li herêma me li Rojhilat û Bakir Bakurê Sûriyê Kongira Îslama Demokrat destnîşan kirî 5000 5000 Sedeqetil Fitr û 5000 jî fidye evaya Zekatil Fitr û fidya Remedanê kesê gogê nexweş be kesê gogê nikar bi rojî bigire ew kesê gogê nexweşayî berdewam e nexweşiya wî gogê ti ti îlac çi ti çarejêr tune ew rojî nagire wê miqabilî wê fidyê bide wê çi roja ku heye serê rojê 5000 wê bide yanî di mehê de 150,000 ew kesê gogê karibe bide hesebî karebûna wî. Li Elmanya bi taybet yanî li Elmanya destnîşan kirine li wê dekê Lejnet el Ifta yani Lejnet el Fetwa fi Elmanya gotine 8 euro sedaqet el fitr û 7 euro fidye. Fe êgil wir be wê li gor wir bide. Ê li Elmanya be. Kesê gogê êvara cêjnê li ku be wê li gor wî wê li gor wî welatî wê bide. Ê li vê de li Rojhilat û Bakurê Sûrî wê li gor vir bide. Wê 5000 bide. Ê gogil Elmanya bê şeva eydê wê li gor wir bide. Lê belê kare fitrê xwe bişîne vê dekê bi euro ya bi dolar hesebî welatî wî cê ku lê rûniştine. Ema yek dibêje in wella mesela mervê me ew zarokê me li wê dekê ne û em wekilandin em ê ji bedêla wan li vir derxin divê te bi euro derxe ne bi wereqê Sûrî. Em hêvîne Xwedê Teala tewfîqa me bide ke em giş fitrê xwe bidin û Xwedê Teala xwe em razî bikin Xwedê Teala ji me gişa qebûl bike. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sellem.